Dudu, Îndustriyalîzm û înkara bajêr. Wexta ku civaka gund cotkariyê hildiweşe, li bajêr civaka bajêr ava dibe û me karakterê anormal ê vê civakê destnîşan kiribû. Em wexta çavekî li dîroka bajêr bigerînin, em ê bi xetên sereke bibînin ku heta bi serê sedsala nozdemîn rewşeke cidî ya tewazuna civakê xira bike xuya nake. Tevî ku wezna bi civaka gund re tim û tim diguhere jî mirov dikare bibîne ku dabeşkirineke kar a bi bereket û karibe were qebûlkirin bi awayekî hevpar karine pê civakê dewam bikin. Pirsgirêk bi qanûna kara zêde dest pê dike. Kengî ev qanûn dikeve dewrê pirsgirêk jî dest pê dike. Ez nikarim xwe bigirim û neçar im ku şaşî û kêmasiya mezin a Karl Marx tim û tim bînim ziman. Ez li ber dikevim, tevî ku haya wî ji tehlûkeyê çêbûbû, çawa ji bextreşiyê nikarîbû wê teşxîs bike. Ji bo gelek fîlozof, dîndar, hunermend û zanyarên di heman rewşê de neçar im ku hukmê xwe diyar bikim. Gund vala nebûn, xira bûn. Keda azad derneket holê, koletiya herî rezîl a bê efendî û bi îradeya azad hat avakirin. Artêşa bêkaran û heqdesta mirov nikarin pê zikê xwe têr bikin avakirin. Li şûna Firewn û Nemrûdên serdema pêşî yên hejmara wan ji çend sedan derbas nedibû, di bin navê çîna navîn û burokrasiyê de Nemrûd û Firewnên hejmara wan milyon car bi milyonan zêdetir hatin afirandin. Li şûna xwedayekî bi tenê yê bi maske û qiralxwedayan xwe gihandin serdema bi hezaran xwedayên bê maske û qiralan. Tişta mewzûbehs ew e, çanda madî û manewî ya bi qasî dîroka mirovatiyê kevn dikin qurbanê qanûna kara herî zêde. Mirov dikare bipirse, mirov çawa dikare di navbera îndustriyalîzm, xwe înkarkirina bajêr û van hilweşînan de têkiliyekê deyne? Analîza min ya modernîteyê têra xwe vê têkiliyê rave dike. Bajarê mega bi sedan bajarên ketine zik hev îfade dike. Înkar di vê rastiyê de veşartiye. Ji bo bajar manedar be, şert e ku ew bi tenê be. Her wiha divê yek kopyayê yê din nebe. Berevajî, Wê çi maneya kesayeta bajaran nebe. Naxwe yê civaka li derveyî bajêr xira bike, civaka xwe jî xira dike. Mezinbûn û piraniya hejmarê ti tiştî îfade nake. Ango nakokî bi tenê di navbera bûrjûwa û karker de nîne. Di navbera civaka êrîşî wê tê kirin ku karker jî parçeyekî wê ye û saziyên yekdestdar de ye. Li Yekîtiya Sovyetê îndustriyalîzmê bi kapîtalîzma dewletê serketina xwe bi dest xist. Lê hilweşîna wê bi xwe mîna qesreke ji kaxizê jî heman rastiyê piştrast dike, ango piştrast dike ku îndustriyalîzm kapîtalîzm e. Ji niha ve derketiye holê ku dinya me û civaka mirov gihiştine wê rewşê ku nikaribin barê têrkirina bajarên îndustriyalîst rakin. Ne bi tenê ji bo çareserkirina pirsgirêkên civakî, ji bo civak xwe û hawîrdorê rizgar bike, li dijî îndustriyalîzmê û hêzên li pişt wê kapîtalîzm û dewleta netewe, hewcedarî bi xweparastina topyekûn heye.